Gudariya Radyo ya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo ya Teze hûn dikarin bibên li tora înternetê bi vê navnîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê 12 Îlonê ye. Gudariya deng û behsên heftiyekê bikin. Artêşa Tirkiyeyê bo encamdana operasyonan dijî gerîlayên pkk sînorê Başûrê Kurdistanê derbas bû. Li gor agahiyên medyayên Tirkiyeyê heştê Îlonê hêzên taybet yên artêşa Tirkiyeyê ji bo ku dijî gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê operasyonên leşkerî li dar bixe bi demek kurt derbazî nav axa Başûrê Kurdistanê bûne. Li gor gotina berpirsyarên ewlehiyê yên Tirkiyeyê sedema derbaskirina sînorê Başûrê Kurdistanê ji aliyê leşkerên Tirk ve li gerîl du gerîlayên pkk û pêkanîna operasyoneke li dijîn wan bûye. Şeşê Îlonê gerîlayên pkk li deverê Oremer yê girêdayî navçeya Gever li Bakurê Kurdistanê êrîşî leşkerên Tirkiyeyê kiribûn û di encam de 16 leşkerên Tirkiye hatibûn kuştin. Nehê Îlonê balafirên şêr yên Tirkiyeyê piştî nîvro li nav axa Başûrê Kurdistanê li Çiyayê Qendîl dest bi êrîşên xwe li ser kamp û navendên gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê kirin û dane ber bombeyan. Derbarê zirarên êrîşê de ti agahî nayê kirin. Wezareta Derve ya Iraqê bi tundî êrîşên artêşa Tirkiyeyê dijî gerîlayên Partiya Karkerên Kurdistanê di nava axa Iraqê de şermezar kir û Bexdayê li ser van êrîşan hişyarî da Enqerê. Wezareta Derve ya Iraqê her wiha ragihand, Hikûmeta Iraqê van êrîşên Tirkiyeyê bi hemû şêweyekê red dike û radigihîne ku ti karê di navbera Iraq û Tirkiyeyê de bo encamdana van êrîşan nîne û da kifşê operasyonên artêşa Tirkiyeyê di nav axa Iraqê de binpêkirina serwêrtiya Iraqê ye. Ev hefteyeke şer û pêvçûnên gelek dijwar di navbera hêzên parastina gelê Kurdistanê û hêzên Tirk de berdewam e û ziyaneke gelek mezin li gelên Kurd û li artêşa Tirkiyê ketiye û hîn jî ev şer dijwarî berdewam e. Ev deh roj in li bajarê Cizîra Botanê yê Bakurê Kurdistanê rewş pir dijwar e û derketina derve jî qedexe ye. Di nav bajêr de şer û pêvçûn didome. Êrîşên li ser gelê Cizîrî ku deh roj in di bin dorpêça hêzên dewletê de ne û heta niha jî hêza xwe berdewam dike. Ji aliyê din gelê ku di kolan û kuçeyên xwe de hatine dorpêçkirin, Berxwedana xwe ya li hemberî embargo û êrîşan didomîne. Ji aliyê din hêzên dewletê li taxên Cûdî û Nûr top avêtin nava taxan û çekên giran gule li ser gelê derketin kolanan reşandin. Li nav bajarê Cizîra Botan tenê dengê fîşek û teqînan tê û ti kesek ji derve nayê dîtin. Di nav bajêr de hemû dikan û nanpêşxane girtî ne. Gel di bin metirsiya birçîbûnê de ye. Tê gotin ku hêzên polîs taxên Cûdî, Nûr û Nefes yên bajêr dorbêç kirine û nahêlin tu kes derkeve derve. Heta niha nayê zanîn çend kes di şer û aloziyên Cizîra Botan de hatine kuştin yan jî birîndar bûne. Ji ber qedexeya derketina derve birîndar jî nikarin bên dermankirin. Hemû rê ku diçin nav bajêr û ji bajêr derdikevin hatine girtin û gel di nav bajêr de asê maye. Înternet, telefon û elektrîk jî hatiye qutkirin. Ji ber top û bombeyên yê ku leşker diavêjin tine malan de şeva derket. Di kolanan de dûman bilind dibe. Berxwedana gel ya li hemberî êrîşên dewletê jî di nava kolanan de didome. Welatiyên gundên Cizîrê yên ku ji bo piştgiriyê bidin gelê Cizîrê ber bi Cizîrê ve dimeşiyan, rastî êrîşa leşker û polîsan hatin. Polîs û leşkeran bombeyên gazê bi avê û gaza îsotê êrîş kirin. Welatiyên ku rastî êrîşa leşkeran hatin bi keviran bersîv da polîsan û li nava zeviyan belav bûn. Polîs û leşkeran ji bo rê li pêş welatiyan bigirin li ser rê barîkat danîn. Berxwedana gel hemberî êrîşan berdewam dike. Parêzgehê Mêrdînê ya Bakurê Kurdistanê êrîşê hêzên polîsê Tirkiyê hat kirin û di encam de çar polîs birîndar bûn. Gor agahiyan li navçeya Kerboran ya girêdayê parêzgehê Mêrdînê ya Bakurê Kurdistanê li ser rê otomobîla hêzên polîs yên Tirkiye teqiya. Piştî teqînê hejmareke zêde ya hêzên polîs û hêzên aşayîsê ber bi cihê bûyarê ve şand û li herêmê dest bi operasyonê hat kirin. Hevseroka Giştî ya Partiya Demokratîk ya Gelan Fîgen Yuksekdag di konferanseke rojnamevaniyê de ragihand, Grûpên faşîst bi alîkariya hêzên ewlekarî û polîsan tenê di şevekê de 128 êrîş li dijî awayî û navendên HDP'ê pêk anîne. Yuksekdag da zanîn ku êrîş ne tenê çûn ser navendên wan, lê belê ji ber kurdbûna wan çend welatî jî rastî êrîşan hatine. Ev ê herwiha ragihand, Cizîra Botan rastî operasyoneke bi çekên giran tê ku sivîl û malên welatiyan dibin armanc. Demeke dirêj cinyazê keçeke deh salî li kolanê bû û tu kes nedikarî wê hilbigire. Hefteya borî herêma Agirî ya Bakurê Kurdistanê di encama teqînekê de herî kêm 11 polîsên Tirk hatin kuştin û komek polîs jî birîndar bûn. Li gor medya Tirkiyeyê sêşemê danê sibê li nêzîkî gundê Hesenxanê ya di navbera bajarê Îdirê û bajaroka Aralikê de bombeyeka li ser rê hatibû danîn mînîbûsa polîsan de teqiya. Înê li bajarê Amedê yê Bakurê Kurdistanê êrîşek li dijî polîsên Tirkiyeyê pêk hat û çar kes li vir birîndar bûn. Yek ji birîndaran jiyana xwe ji dest da. Hefteya borî medya Tirkî belav kir ku piştî eşkerekirina mijara şandina çekan ji aliyê Tirkiyeyê bo çekdarên DAIŞ'ê, hêzên aşayîsê fermana Serokkomarê Tirkiyeyê Tayyîp Erdogan operasyona binçavkirinê û lêgerînê dijî komeleke ragihandinê bi navê Îpek dest pê kir û di encamê de şeş rojnamevan hatin girtin. Di vê derbarê de Yekitiya Ewropayê ev kiryar şermezar kir û got ku welatê ragihandin tê de ne serbest e, di qonaxa dîktatoriyê re derbas dibe. Herwiha diyar kir ku Tirkiye demên dawî de ragihandina azad asteng dike. Serokatiya Yekitiya Ewropayê bang hikûmetên Ewropayê kir ku bersîveke tund bidin Tirkiyeyê. Herwiha got ku Tirkiye ne tenê rojnamevanên Tirkiyeyê asteng dike, ji ber ku sê rojnamevanên Brîtanî jî girtin. Serokatiya Yekitiya Ewropayê herwiha elam kir ku ev vê yekê ji nêzîk ve dişopînin û piştgiriya xwe ji wan rojnamevanan re radigihînin. Navenda Ragihandina HPG'ê daxuyaniyekê de diyar kir ku gerîlayan roja Yekşemê şeşê Îlonê piştî nîvro li qada Geliyê Doskê ya girêdayê Geverê li hember leşkerên Tirk operasyonek li dar xistin. HPG'ê ragihand ku di operasyonê de 15 leşker hatine kuştin û gelek çek jî hatine destxistin. Artêşa Tirkiye jî daxuyaniya xwe de ti agahî derberê hejmara kuştên xwe nedan lê belê ragihand dijî 13 baregehên gerîlayên PKK êrîş pêk anîne. Hefteya borî li Enqerê û Kirşehîrê li dijî avayên HDP'ê çavdêriya polîsan êrîşên nîjetparast pêk hatin. Di êrîşa li Kirşehîrê de êrîşkaran avayî şewitandin, piştre jî berê xwe dan malên Kurdan. Bi êrîşên dijî HDP'ê ve êrîşên li dijî Kurdan jî zêde dibin. Pirtûkxaneya Gul ya aîdî Eşref Odabaşî aliyê hemen komê jî hat şewitandin. Avaya HDP'ê ya Yenî Mehelê ya Enqerê jî rastî êrîşa komekê ji 200 kesan pêkhatî hat. Koma nîjadperest tiştên li awayê tablo û alên HDP'ê şewitandin û ala Tirkan li awayê ve daliqandin. Polîsên herêmê riya koma nîjadperest negirt. Sêşemê li bajarê Îdir ya Bakurê Kurdistanê nêzîkî sînorê Ermenistanê ji aliyê gerîla ve otobûsa polîsan rastî êrîşa bombeyî hat. Tê de li gor medyaya Tirkî 13 polîs hatin kuştin. Navenda Ragihandina HPG'ê jî daxuyaniyekê de diyar kir ku roja Duşemê li Wanê û Şemzînanê 12 welatiyên Kurd hatine kuştin. Balafirên Tirkiyeyê jî piştî ku 16 leşker li Colemêrgê beriya du rojan ji vê bûyarê hatin kuştin, hema vê rojê bi şev careke din ezmanê Herêma Kurdistanê bezandin û herêmên gerîla bombebaran kirin. Cizîrê hate ragihandin ku nehê Îlonê bi şev ji ber êrîşa polîs û tîmên taybet de heşt welatî hatine kuştin û gelek jî birîndar bûne û hejmarek din jî vinda ne. Selahedîn Demîrtaş sêşemê li Amedê nehê Îlonê Daxuyaniyeke rojnamevaniyê de ragihand, ev şeş roj in qedexeya derketina derve û rewşa dijwar li bajarê Cizîrê Botanê didome û rewşa gel li wê derê pir giran bûye. Demîrtaş da zanîn ku hemû parlamenter, berpirsyar û rêvebirên HDP'ê ji bo şikênandina wê qedexeyê, ji bo hildana embargoyê û ji bo piştgiriyê dê serdana Cizîra Botanê bikin û bang li her kesî kir tev li vê meşa HDP'ê bin û got, Em hêvîdar in Ev meşa me xêrdar be. Hema vê rojê jî şanda HDP'ê bi serokatiya hevserokê vê partiyê Selahedîn Demîrtaş, du wezîrên HDP'ê, sî parlamentarên HDP'ê li gel serokên şaredariyan û endamên vê partiyê û bi hezaran welatiyên ji bo piştgiriya Cizîrê bi piyan dest bi meşa ber bi vî bajarî ve kirin, rê de rastî astengiyên leşkerî hatin. Bi hezaran welatî ji Silopiya, Şirnax, Elîh, Sêrt û Mêrdînê ji bo piştgiriyê bidin gelê Cizîrê berê xwe dan Cizîrê. Leşkerên tabûra tankê ji bo nikarin meşa hezaran asteng bikin, wê carê ser riya ketina li Cizîrê xendekan dikolin. Ji aliyê polîs û eskerên Tirk astengî hatin çêkirin. Li gorî agahiyan demekî dirêj Gotûbêj di navbera şanda HDP'ê û polîsan de bona dayîna destûrê berdewam bû. Her wiha şanda HDP'ê nikarî derbazî Cizîra Botan be ji bo derbaskirina meşê. Pişt re hevserokê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş û kesên di şanda HDP'ê de pê re bûn, rêbenda hêzên ewlehiyê şikênandin û piyan dest bi meşa ber bi Cizîrê ve kirin. Tirkiyê rê neda Selahedîn Demîrtaş û şenda wê ji bo seredana Cizîrê. Şanda HDP'ê ya ku dixwast dorpêça ser Cizîra Botan bişkîne, ragihand ku piştî ku polîs û leşkeran rê neda wan ev biçin vî bajarî, şand neçar ma ku vegere bajarê Hezexê û hema wê rojê jî derbarê wê rewşê de partiya wan civînekê li dar xist. Îro de roj e ku leşkerên Tirk hatin û çûyîn û derketina derva li navçeyê Cizîrê qedexe kirine û li nav bajar û derdora wê de dest bi operasyonan kirine. Piştî ku artêşa Tirkiyeyê navçeya Cizîra Botanê dorpêç kir, ev yek ji aliyê gelê her çar aliyên Kurdistanê tundî hat şermezarkirin. Ji ber vê jî hefteya borî li Ewropa û Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê gelê Kurd dest bi xwepêşandanên nerazîbûnê kirin û ev êrîşên Tirkiyeyê li dijî gelê Kurd bi tundî şermezar kirin. Yektiya Ewropayê ragihand, Em ji rewşa Tirkiyeyê dilgiran in û metirsî danin rewş ber bi xirabî here. Berdevka Komîsyona Yektiya Ewropayê sersaxî da malbetên kesên pevçûnan de jiyana xwe ji dest dane û wiha got, Em weke Yektiya Ewropayê bi rastî metirsî danin rewşa Tirkiyeyê ber bi xirabî here û herwiha ser de domand, Em êrîşên PKK jî tundî şermezar dikin û em bang hemû aliyan dikin bila bê şert şer bidin sekinandin û bila vegerin gotûbêjan. Partî û dezgehên siyasî yên Bakurê Kurdistanê ragiyandin, pêvçûn zirarê dide xelkê Kurdistanê û divê hemû alî êrîşên xwe ravestînin. Şandeke li ser navê Partiya Azadiya Kurdistanê, Partiya Kurdistanî, Hereketa Azadî, Partiya Azadiyê û Sosyalîzmê, Partiya Demokrata Kurdistanê li Tirkiyeyê û Platforma Demokratên Kurd, Enqereyê hevdîtinek li gel Şêwirmendê Karên Siyasî yê Yektiya Ewropayê li Tirkiye Irenaeus Fidos û Şêwirmenda Karên Siyasî Sema Kiliçer pêk anî. Serokê Giştî yê PAKê Mustefe Ozcelik li ser navê şandê wiha got, Şer û pevçûnên li Bakurê Kurdistanê yê di navbera pkk û dewleta Tirkiyeyê de zirarê dide Kurd û Kurdistanê. Divê her du alî êrîşê xwe rawestînin. Ozcelik anî ziman bila hevdîtinin rû bi rû bên kirin. Divê di nav van hevdîtinan de hemû hêzên Bakurê Kurdistanê hazir bin û divê di bin garantoriya saziyên navnetewî were pêkanîn. Herwiha ew î da kifşê, pirsgirêka Kurd û Kurdistanê pirsgirêkeke navnetewî ye û pirsgirêk pirsgirêka azadî û statûya Kurdistanê ye û pêwîst e Yekitiyê Ewropayê, Netewên Yekbûyî bi awayekî aktîf beşdarî wê pêvajoyê bibin. Heftiya borî Serokê Parlamentoya Ewropayê Martin Schulz got, Ev ji rewşa Tirkiyê ya niha gelekî dilgiran in. Serokê Parlamentoya Ewropayê Martin Schulz derbarê rewşa Tirkiyê ya niha de daxuyaniyekî nivîskî da û tê de ragihand, Ev êrîşên bi hemû awayî yên li ser sivîl û hêzên ewlehiya Tirkiyeyê şermezar dikin û hemû aliyên siyasî berpirsyariya avakirina rewşa aramî aşitiyê ne. Şeva borî li gundê Belesorê yê Rojhilatê Kurdistanê ku nêzîkî sînorê Bakurê Kurdistanê ye, di navbera şervanên Partiya Jiyana Azad û Kurdistanê û pasdarên Îranê de şer derket. Gorî agadariyan di vî şerî de du pasdar hatine kuştin, du jî birîndar bûne. Heta niha PJAK'ê li ser vî bûyarê ti daxuyaniyek nedaye. Gundê Belesorê ya Rojhilatê Kurdistanê ye li ser sînorê Bakur û Rojhilatê Kurdistanê ye. Ev devera Rojhilatê Kurdistanê girêdayê bajarê xwe yê yê devera Urmiyê ye. Siyasetmedara Kurd ya navdar û nûnera HDP'ê Leyla Zane pêşemê dehê Îlonê di mîtînga Partê HDP'ê de navceya Hezex ya Şirnaxê axivî û got ku ev bang hikûmeta Enqerê û pkk kir da ku şer rawestînin, vegerin pêvajoya aşitiyê, eger na ew ê dest bi greva birçîbûnê heta mirinê bike. Leyla Zane erva diyar kir ku ev bû sedsal e em şerê hev dikin û dimirin, êdî bes e. Em ê bi kuştinê civak û wîjdan û pêşeroja xwe têk bibin. Yên ku min nas dikin vê yekê baş zanin. Ez ti carî ji gotinên xwe paş ve venakişînim heta ku serê min were birîn. Leyla Zane sala 2012 de ji bo piştgiriya girtiyên Kurd dîsa beşdarî greva birçîbûnê bibû. Leşkerên Tirkiyeyê avtoajoyên Bakurê Kurdistanê yên xwestin ji Başûr derbazî Bakur bibin gulebaran kirin. Di encamê de avtoajoyek şehîd bû û gelek ji wan jî birîndar bûne. Hat zanîn ku avtoajoyê kuştî bavê şeş zarokan e û 42 salî ye. Herwiha ji bajarê Cizîrê yê Bakurê Kurdistanê dehê Îlonê zêdetirî hezar şofêrên Bakurê Kurdistanê hefteyekê li Zaxo asê mabûn, xwestin derbazî Bakur bibin lê leşkerên Tirk destûr nedan derbaz bibin. Hêzên Pêşmerge di operasyona girtina 13 gundên navçeya Daqûk ya Başûrê Kerkûkê de êdî ev 13 gund ji destê DAIŞ'ê standine. Hat ragihandin şehîd û birîndarên pêşmerge hene. Di encama teqîna çend bombeyan sê pêşmerge şehîd ketine û 13 jî birîndar bûne. Der barê rewşa Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û şerê di navbera hêzên Tirkiye û PKK'ê de Serokatiya Herêma Kurdistanê dunê daxuyaniyek belav kir û ragihand, Mixabin ji ber sedema pêşketina şêr di navbera Partiya Karkerê Kurdistanê û artêşa Tirkiyeyê ne aramî û şer navçeyên Cizîra Botan, Silopî û çend bajar û bajarokên din diqewimin. Her wiha Serokatiya Herêma Kurdistanê wiha got, Ev bûyar me dilgiran û xemgîn dikin. Me destpêkê de ragihandibû ku şer tenê dibe sedema xwînrijandinê û keresetan pêk tîne. Her wiha qurbanî zêdetir dibin. Tirsa mezin ew e ku şer ber bi yekê diçe ku ev yek dibe karasetekî mezin û bang herd aliyan dikin zûtirîn dem de vegerin ser masaya diyalogê û pêvajoya aşitiyê dest pê bike. Deng û behsên cîhanê. Li paytexta Komara Çekya li Pragayê Fermandara Yekitiya Parastina Jinan Nesrîn Ebdullah ji ber berxwedana şervanên jin li Rojavayê Kurdistanê li hember DAIŞ ji aliyê Serokê heft parêzgehên Komara Çekyayê ve ji aliyê Mîkaîl Haçak ve bi xeleta netewî ya Çekyayê ya bilind ve hate xelatkirin. Hikûmeta Awistralyayê biryar daye ku 12,000 koçberên Iraq û Sûriyeyê wî qebûl ke. Her wiha pêdiviyên jiyana wan jî pêşkêş dike. Serokwezîrê Awistralyayê Tony Abbott konferanseke rojnamevaniyê de derbarê beşdariya welatê xwe di operasyonên dijî DAIŞ'ê Iraq û Sûriyeyê û pirsgirêka koçberan axivî û got, Hikûmeta Awistralya pêşwazî li daxwaza Almanya dike û amade ye 12,000 koçberên Iraqê û Sûriyeyê ku ji ber şêr û rewşa dijwar Reviyane qebûl ke û mafê pênaberiyê dide wan. Evî herwiha da kifşê welatê wî nikare ji wî hejmarê zêdetir qebûl ke. Aloziya li Tirkiyeyê derbazî nav Kurd û Tirkên Almanyayê jî bû. Dehê Îlonê li Berlînê piştî meşa protestê ya Kurdan alozî û pêvçûn di navbera beşdarên xwepêşandarên Kurdan û komeke Tirkan de derket. Li gor polîsên Alman derdora hezar kesî tev li xwepêşandanê bûn û dema meşê de hinek Tirkan ji çalakiyên xwestin aloziyê derxin. Bi saya tevlibûna polîsan alozî bi dawî bû. Rûsyayê ragihand, Îran û Yûnanistan destûr dane balafirên wî welatî alîkariya mirovî biriya van welatan re derbazî Sûriyeyê bikin. Ajansa fermî ya Rûsyayê RIA Novosti nehê Îlonê eşkere kir ku Îranê destûr daye balafirên Rûsyayê ku alîkariyên mirovî ji Sûriyeyê re bibin. Li gorî vê nûçeyê Yûnanistan jî razî bûye ku Rûsya biriya wî welatî alîkariyên mirovî ji Sûriyeyê re bibe. Çend roj berê Bulgaristanê ragihandibû ji ber ku ev nizanin barê balafirên Rûsyayê yên ku diçin Sûriyeyê çi ne, lewma ev nahêlin êdî balafirên Rûsyayê bi ser wî welatî derbazî Sûriyeyê bibin. Amerîka û Rûsya vê yekê sûcdar dike ku çek û cebilxane dide rejîma Sûriyeyê. Ji ber vê jî beriya niha ji Yûnanistanê xwestibû Nehêle balafirên Rûsyayê ji ezmanê wî welatî re derbazî Sûriyeyê bibin. Lê Afînayê guh nedabû Amerîkayê. Îran û Rûsya di piştovanên pêz yên Sûriyeyê ne. Hefteya çûyî Rûsya bo beşdarbûn di operasyona dijî DAIŞ'ê de mercên xwe eşkere kir. Serokê Encûmana Bêxoftiya Navdewletî û Baylozê Rûsya li Netewên Yekbûyî Vîtalî Çûrkîn daxuyaniyek taybet de got, Êrîşên ezmanî yên Amerîka li Sûriyeyê dervayî çarçoveyê yasayên navdewletî ne. Vîtalî Çûrgîn herwiha behsa mercên Rûsya bo beşdarkirin di şerê dijî DAIŞ'ê de li Iraqê, Sûriyeyê kir û da xuyakirin, eger şerê li dijî DAIŞ'ê biryara Encûmena Aşayîsê û hevendamtiya Iraqê û Sûriyeyê be, dê Rûsya amade ye beşdariyê tê de bike. Gudarên ezîz ev bû weşana deng û behsên heftiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser vê navnîşanê bi encama nûçeyên heftiyekî em ê rastî hev bên. Pêwiya rewşa aramî û aşitiyê li her çar perçeyên Kurdistanê de. Bernama nûçeyan ya Radyo Rya Teze bi Aras Turkî pêşkêşî we kir. Hetanî şemiya tê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.